Belê Kak Ebdulsamed cara din demê te baş bîtin. Kak Ebdulsamed bilindbûna buhayê benzînê li Duhokê eger çi ne û boçî li Duhokê kwalîteya benzînê xirab bûye? Belê spas bo dana vê derfetê berovajî vê çendê kwalîteya benzînê li Duhokê berawird li her sê parêzgehê dî gele geleke baştir e. Bes li Duhokê me tîmê di gerokê teyn çar seyarêt gelek yanî cîhazêt gelekêt pêşkeftiyêt tê de. Ev çar seyarêt henê çar seyarêt gerok in berdewam derdikevin. Tinêt hey meha sê de yanî bi mawê heyvekê evan tîmêt rêveberiya belavkirina berhemêt gazê li Duhokê 244 pişkinîn kirîne ji wana 13 panzînxane hatine sizadan bi kojmê du milyona û 11 panzînxane ji bo mawekî destnîşankirî hatine dayêxistin. Wate kualitiya panzînê li Duhokê xirab nîne berawerd gel em vê belge jî dibêjin. Nike vê gavê hindek corê panzînê tên Silêmaniyê û Hevlêrê wekî panzîna ya Esfahan û gelek panzînê dî êk carê qedexeye bêne Duhokê ji ber kualitiya wan a xirab. Tenê me wek Encûmenê Parêzgeha Duhokê hevkarî digel kargeriya parêzgehê û yanî rêveberiya belavkirina berhemê gazê li Duhokê me wextê ev me yanî firotina panzînê ji me bi şêweyekî rêk xistiye ku gelek biha me nehêlane. Ev weke bo nimûne li Hevlêrê heta heft biha panzînê tête firotin yanî ji 550 û heftêya heta digihete 950 dînara. Me demê heyva ya du li 28 heyva du ev biryare derê xistî. Biryar ew çend nedigihand ku me destnîşana bihayê kirbî belku me tenzîma bihayê panzînê kirbî çiku da li ber xelkê me serê xelkê me neyête şêwandin me du corê panzînê bi tinê hêlan panzîna ya ya adî û panzîna muhesin û dema me biha deyna 500 me gotî ji 500 zêdetir neyête firotin geleka kêmtir mecal hebî. Belê evro piştî ev kawdanê tû hatîne pêş panzînê li seranserî Kurdistanê bahekî bilind xwe vedîtiye ne li parêzgeha Duhokê bi tinê. Ev û taban çend egerek hene bo vê çendê. Egerê bilindbînê, egerê navxweyiyê teyn. Evro ke Herêma Kurdistanê du palawgehê serekiyê teyn li Herêma Kurdistanê palawgeha Bazyan û palawgeha Kefergoskê li parêzgeha Hevlêrê. Evan palawgeha her duka şiyanê berhem înana nêzîkî du milyon û nîvê panzînê hene. Demekî de ku herêm rojane pêtivî 5 milyon heta 6 milyon lîtrê panzînê ye. Sera ray hindê ev her du palawgehê tenê jî nîmçe ehlî ne. Wate yanî palawgeha ya ya Kefergoskê ku wekî jêderekî serekî hate dîtin bo dabînkirina panzîna parêzgeha Duhokê. Ev panzîne muzayedeka elenî bo heyva çar ya hatiye firotin bi 540 dînara. Wate eger eve jêderekî serekî bo Duhokê 540 dînara ew bihayê hatiye destnîşankirin 500 bo panzîna adî hêdî panzînxane neşêm dest xwe vebînin. Lewmanê eve wek wek jêderê navxweyî jêderê derekî jî ku me gotî 60 sedê panzîna Herêma Kurdistanê ji derve tête dabînkirin. Eve jî petrolê taban yanî bihayê yê neftê yê cîhanî ev rûket bazarê cîhanî de bilind biye ji 27 25 dolara bû 47 zêdebarî bilindbîna bihayê dolarî zêdeyê hindê ku xwast li ser panzînê zêde biye. Gel hindê de Wezareta Samanê Siruştî demê xwe de derfet yanî dergeh berfireh ne yanî mecal nedaye her kesekî biçitin sotemeniyê hawerdekite Herêma Kurdistanê mercêt wan mercêt gelek gelekit qurs bîn kesekê pê çênedibî illa çend kompaniyekê destnîşankirî neban lewma piştî vê rûdana vê yanî vê dîmahiyê panzînê giranbînekî bihayê xwe vedîtî Mel parêzgeha Duhokê hevkarî gel taban kargeriya parêzgehê rabiye pindê ku ev derfete daye bo ev desthilatê tenê ji Wezareta Samanê Siruştî şor bîne bo parêzgeha û parêzgeha Duhokê niha mijîlî çêkirina muamela ye. Bo gelek bazirganê dî bişên biçin pazînê bîne nav herêmê, de ev îhtîkara henê nemîntin û da munafeseyek di navbera tacira da çêbitin, bazirgan bişên pazînê bifiroşin û munafeseyek çêbit belkî qîmetê wê û bihayê wê bête xwarê. Belê Kak Ebdulsamed derbareyê parzînge û palawgehan li her du parêzgehên Silêmanî û Hewlêrê hene. Aye li Duhokê ev parzîngehe çi çi qonax da wiha biryar bû parzîngehekê li Duhokê çêbiketin aye lêvçûnên hewe bo vê çendê çi ne? Belê cihê daxê ye teb'en. Belê. Belê cihê daxê ye ku ev rûke li parêzgeha Duhokê take parêzgeh e ku palawgeh lê nîne demekî de ku ev rû hejmara ya ya akinciyê di xelkê parêzgeha Duhokê li gel awara yanî ji du milyona gelek zêdetir lê hatîne. Jimareka êkcar zor ya trumbêlêt awara jî yanî hatîne ser trumbêlêt parêzgeha Duhokê. Gel hindê em hevsinor in gel Tirkiya. Ev seyarêt êne nav Herêma Kurdistanê ji Tirkiya ji panzînê li parêzgeha Duhokê dadigirin. Me gelek hewl dayne wek Lijna Sotemenî û Pêşesazî li Encûmenê Parêzgeha Duhokê li 5 11 li 2014 me yadaştek aristeyî wezaretê kiriye. Li sala 2015 de sê yadaşt me dayne bi rêya Lijna Perlemanî me dayne wezaretê. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li peyva 5 li 2015 Dema rûniştinek li gel Encûmenê Parêzgeha kirî, yekemîn daxwazî me jê kirî ku ev ye palawgehek bo parêzgeha Duhokê bête deynan û belên dabî ev e bête kirin belê û biryar jî derketiye ku palawgehek bête deynandin, sê li Herêma Kurdistanê bêne deynandin, êk ji wan e bo parêzgeha Duhokê bitin belê heta niha ji ber vê qeyrana darayî Ev pêngave nehatiye avêtin û çû yanî şînwar û em bêjin destpêk jî her nînin ku nîşanê hindê nîşan bidin ku palawgeh dê tê avakirin. Ev ev e bi tenê suhbet bûye û hatiye rawestandin heta vê gavê me gotî ji ber vê qeyrana darayî. Û ev ê çendê taben kartêkirineke xirab li parêzgehê kiriye her demeka qeyranek rû ditin Ji ber ku jêderê yê sotemeniyê me li Duhokê nîne, yekemîn nîşanê qeyranê ewilî li Duhokê peyda dibin. Belê, Kak Ebdulsamed, beriya niha çendîn palawgeh û parzîngeh yên Duhokê hebûn yên xelkê bûn. Aye çarenivîsê wan parzîngeha niha çi li hatiye? Yanî em bêjin dîsa ve bedaxe ve yanî li seranserî Herêma Kurdistanê zêdeyî 300 palawgeh em bêjin parzîngehê biçîk yê neyasayî hene çi mifayekî baş ji van nehatiye wergirtin. Eger wextekî bi tenê gazweyla van bo hindek muwellîda an bo hindek wîzgehê berhemînana karebê hatibine bikarînan ema bi nisbet panzînê ev palawgehê tenê şiyanê çêkirina panzînê nînin êkcar seranserî Herêma Kurdistanê Feydeyekî baş van nehatiye dîtin. Çend pêngav hatine avêtin ku ev palawgehê tenê bêne daxistin û li cihê vana hindek palawgehê modern û yasayî bêne avakirin. Eger hikûmet ji şiyan da nebite di vî derfet yanî di vî wez'ê yê yê aboriyê yê berteng de palawgehê deyntin. Pêşniyar me kiribî ku ev palawgehanê ev palawgehê tenê Xudanê di van palawgehê yê biçîk û yê neyasayî hemî şiyanê xwe bikine yek palawgehekê bi sehma beşdar bin tê de deynin êka modern feyde li xelkê jî bête kirin wan jî bête kirin û pitir zemanek jî dê bo hebitin û saman Wezareta Samanê Sirûştî jî xamê bo da mînkitin belê heta vê gavê ew pêşniyar jî bi hind ve nehatiye wergirtin. Boçî bi giring nehatiye wergirtin ka Ebdulsamad? Ew pêşniyare bo xizmeta xelkê Dûrkiye bo nehêlana dubarebûna krîza benzînê û sutemeniyê. Boçî ew pêşniyare bi giring nehate wergirtin? Xwedê ez bêjim yanî ne ev pêşniyare bi tenê çendîn pêşniyarê dîmeyê dayîn bes meelesef Wezareta Samanê Sirûştî eger sehkiye plan heta vê gavê Yanî bêjin cihê daxê ye serkeftî nebî di vê planê de ku heta vê gavê Herêma Kurdistanê em bêjin pêtiviyatê dixwe ye panzînê bi tenê ji bilî sotemenyadî gaz e gazweyle ji derve dabîn dikitin heger ev rûke du palawgeh me yê teyên sê dî ji hatibane damezrandin. Dabînkirina ya pêdawîstiyê sotemeniyê li Herêma Kurdistanê, ez dibêjim heyvane zêdeyî 25 heta 30 milyon dolar e, da zivirte xizîna hikûmetê bi tenê qazanca wê wê çendê ewa ku ji zêdehiya vî vî bihayê panzînê tate kirin zêdebarî hindê ku yanî ev dahatê henê ji an ev parê henê ji dat navxweya herêmê de ya mifajê te wergirtin ne ço berîka xelkekî ji derve yan hindek dewletê dî. Bes ev pêngave nehatî havêtin û ev e teb'en cihê pisyarê ye li dev me ji û me ji gelek cara ev pisyara kirî bes me bersiveka ya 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 durist newergirtiye heta vê gavê. Belê Kak Ebdislam derbareyê embarên Duhokê heya niha embarên Duhokê wekû pêtivî hene ku sutemeniyê li xwe bigirîtin li demê ku ezmek dirust bîtin, krîzek dirust bîtin li wî demê ew embare bêhne bikar anîn. Embarê rêveberiya belavkirina berhemên gazê li Duhokê şiyanê 20 heta 30 milyon lîtrê sotemeniyê hene. Taban ev sotemeniye ji çend corek in, bi tenê bo panzînê bi tenê çênabitin, çiku me gaz ya hey, me gaz wel ya hey ya firna, me yanî pêdawîstiyê diyê teyn yê yê ku diviya ev tê sotemenî tê de bête umbarkirin. Nexêr ew umbar ji li astê pêtivînîn in gelek cara rêveberî pêwîstî bi hindê hebiye ku çoye umbarê hindek hindek kompaniya Icre yanî îcar kirine bo mawê salekê yan du sala û pare ev umbare îcar kirine heta şilayê yanî umbara ji ve umbarkirina ya umbarê yet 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 parêzgeha Duhokê li wî astînin ku rêjeka geleka mezin bête umbarkirin. Belê zor spas bo Ebdulsamed Têlî Serokê Lijneya Neft û Gazê li Civata Parêzgeha Duhokê ku bi awayekî rasta xwe li stûdyoyê me li Zaxo me re bû. Zor.